Sindoqek hatiye dirustkirin bi navê Sindoqa Geşepêdana Civakî yan jî Sindoq Tenmiye Lictîmaî yan Sindoq Lictîmaî Lî Tenmiye. Ew jî bi rastî piştevaniya cenabê wezîrî û herwesa Rêvebera Giştî Sid Necla ku berdewam gel Kakewarî wa şol kiriye ji bo hindê hindek proje bi rêka Wezareta Pilandanana Îtîhadî û piştevaniya Banqa Nîvdewletî ji bo hindê ku Hindek proje li hindek wan cihên hejarî û feqîrî ya lê zêde. Hûn zanin ku parêzgeha Duhokê jimareyeka geleka aware û penabera lê ye, gelek kemp lê ne. Her wisa jî cihê daxê ye ku em bêjîn parêzgeha here hejar ser astê Kurdistanê parêzgeha Duhokê ye. Rêja hejariyê lê geleka bilind e û rêja bêkariyê jî lê geleka bilind e ku rêja betalê ye. Ev e jî êkî ji wan eger û sebeba bûye ku cenabê wezîrî û hikûmeta îtîhadî û Banqa Nîvdewletî parêzgeha Duhokê jê girtî gel hindek parêzgehên dî yên Iraqê ji bo hindek proje bihêne encamdan.